Cihekî wekî cinetê li navenda çiyayên Alp yên Swîsra dibe maziwanê maseya aşîtiyê. Bifikirin, şerekî ewqas giran ku aboriya cîhanê serobino kir û canê gelek kesan girt, niha li ber e li navçeyeke tijî aramî û bêdengî were sekinandin. Mesele ev e, Amerîka û Îran li ser vê yekê li hev kirine ku roja Înê 19 Hezîranê li seyrangeha lûks ya bi navê Bürgenstock ji hevfêmkirina destpêkî îmze bikin. Ev ne tenê îmzayeke asayî ye, tê çavrêkirin ku bi kêmî bo 60 rojan şer raweste. Rêya Tengava Hormuzê dîsa li ber keştiyan vebe û bingehek were danîn ta ku li ser bernameya etomî û pereyên Îranê yên blokkirî sohbetên kûr û meclisên dirêj dest pê bikin. Wezareta Derve ya Swîsra bi xwe ev nûçe piştrast kiriye. Dibêje çend roj in ew li gel Amerîka, Îran, Pakistan û Qeterê di nav peywendiyeke germ de ne. Ji xwe Pakistan û Qeter navbênkarên sereke ne û Swîsra jî tenê mercên dîplomatîk û herêmî bo vê hevdîtina girîng amade dike. Li gelo hûn zanin ku ev seyrangeha Bürgenstock çi cihekî bi taybet e? Ew li ser lûtkeya çiyayekî ye 1128 metr ji deryayê bilind e û li ser gola Lucerne hilketiye. Li gel her dera wê daristanên Alpan û dîmenên çiyayî yên nefeskêş hene. Ew qas ji çavan dûr e ku mirov tenê bi beleman yan jî bi trenên taybet yên çiyayî digihêje wir. Ew der ne tenê bo tûrîstan yê dewlemend e, belku dîrokeke wê ya pir kûr jî heye. Sala 2024ê lûtkeya aşîtiyê ya Ukrayna lê hatibû kirin. Beriya 20 salan yanê 2002an de rêketina rawestandina şerê navxwe yê Sûdanê jî li wir hatibû îmzekirin. Hetanî bigire Jimmy Carter û serokên berê yên Îsraîlê yên weke Golda Meir jî li wir mêvan bûne. Jimmy Carter berî ku bibe serok sala 1960 beşdarî konferansa Bilderbergê bû ku li Bürgenstock hatibû sazkirin. Konferansa Bilderberg kêmbûna kesatiyên kombûna kesatiyên siyasî, aborî û akademîk yên navdar yên Ewropa û Amerîka Bakur e. Ji xwe Jimmy Carter serokê 39hemîn yê Amerîka wê demê ew hê ne serok bû, paşê bû yek ji rûyên naskirî yên siyaseta Amerîka. Dîroka vê tenê bi vê ve namîne. Heta stêrkên Hollywoodî jî dildarê wê derê ne. Audrey Hepburn di sala 1954ê li wir zewicî. James Bond bi xwe yanê Sean Connery di sala 1964ê de gava fîlma Goldfinger dikişand çend hefteyan li wir maye. Rast e gelek konferansên ku berê li wir hatine kirin her tim encamên mayinde nedane. Lê niha dîplomatên ku di navbera Washington û Tehranê de diçin û tên gelekî geşbîn in. Hêvî dikin ku ev aramiya Swîsra li ser maseya şer jî bandorekê bike, vê carê aştî bi rastî pêk were. Em ê bibînin ka heta roja Înê çi diqewime.